Şûna xemê, bi xweşiya demê, bi evîna bilbil, bi bihna sorgul, bi şoreşa buhara gelan hûn hemû bi xêr hatin, ser sere û ser çava re hatine. أهلا ومرحبا بكم في اليوم الثاني من مهرجان أوركيش الثالث. لنبدأ معا رحلتنا في يومنا الثاني بأصوات ولغات مختلفة تجمعها الكومينالية. Hevalên hêja, roja duyemîn ji Mehrîcana Orkêş ya Muzîkê em li bajarê Hesekê bê navber berdewam dikin. Komên ku di roja duyem de beşdar in, yek koma Roj ji Herêma Kurdistanê hatine ya bajarê Zaxo hatine. Duyem jî koma me ya Ermenan e, Sayat Nova ne. Ya siyemîn jî koma Hilala Zêrîn ya Helebê ye. Ya çaremîn koma Tolhildan a bajarê Hesekê ye. Pêncemîn koma Hêlîn Cûdî a Hilala Zêrîn ji Reqayê. Şeş koma Agirî Amûrê. Heft koma Şoreş a bajarê Til Temir. Ya dinê jî koma Delîl a Hilala Zêrîn, Delîl a Hilala Zêrîn Amûdê. Me di kurmancî de dema me got me koma Med Muzîk a peymangehê ji bîr kiribû. Em ê ana jî heval heta hevalê me hazir dibin. Ne ku xanî pir jîr û zana ye lê wî dîtiye meydan vala ye. Da ku kes nebêjin kurd hejal in ji zanîn û eslê pak û bêpar in. Him kesê zana nebêjin kurmanc evîn ji bo xwe nekirin armanc. Ne ku wêje di nav kurdan de nîne lê ew bêderfet û ew sêwî ne, bi giştî ne cahil û nezan in lê bextreş in bê xwedî ne. Ehmedê Xanê. بالفن بالفن نلتقي وإن اختلفنا باللغات فهو السراج الذي يجمع الشعوب على مسرح واحد. Ana jî ji Rojavayê Kurdistanê rastî jî xewna her kesekî li Rojavayê Kurdistanê ew bû ku bibînin komekî ji perçeyekî Kurdistanê du nehatiye. Her Kurdistan yek e lê koma ku anha yê ku derkeve ser dikê rastî jî gelek xebatên xwe yê pîroz meşandine. Em û hûn koma Roj ji bajarê Zaxo xêr hatine ser sere û ser çavan. Xêr bikin. Pêşiya heciya çûm dest mazin delîlêm dayê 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 Pêşiya heciya çûm dest mazin wallay ez mêvanê te me Dê ramîzim keçka mezin delîlêm dayê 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 Dê ramîzim keçka mezin wallay ez mêvanê te me. Çepkekî germ ji bo Koma Zaxo. Werin bi xêr hatine Rojavayê Kurdistanê. Her navê wan Roj e. Hatine Rojavayê Kurdistanê em gelekî kêfxweş bûn. Hêvî dikim bi xêr û silamet jî biçin Başûrê Kurdistanê. Tiştên ku li Rojava dîtin, berxwedaniya û gelê me dîtin, bigihînin Başûr. Silavê me ji bajarê Hesekê hetanî Başûrê Kurdistanê heye. Em careke din ê ji wan re jin û bi xêr hatine ser sera û ser çavan re hatin. Hûn û koma me di rêzê de Sayat Nova a gelê me yê Ermen çepkekî germ wan pêşwazî bikin. Şagirtên Aramî dikranê. Hevalên hêja do jî me got, her bajar yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi li beşdar in. Do komek rastî jî dengê wan her zindî ye, dengê berxwedanê ye. Her tu behsa berxwedanê dike taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê bîra me. Çepkekî germ ji bona wan, xelkê me li wê de kê li ber xwe didin. Hezkiriyê me ji bona wan hene ji bajarê Hesekê. Dizanin rejîma demkiya nû hatine rê nedan, ji deng û awazê me jî ditirsin, stran û çand û folklora kurdî ditirsin. Her li wê de kê gotin, yek dirûşme gotin, Berxwedan jiyan e! Di rêzê de ew kom rê nedan hazir bibin, lê wê di weşana me de zindî mêrekê hazir bibin. Em û koma ku li bajarê Helebê ye, Koma Vejîn a Hilala Zêrîn çepkekî germ ji wan wan. Hevalên hêja di rêzê de komek heye di dîroka Rojavayê Kurdistanê de rastî jî gelekî dewlemend e. Gelek siyasetmedarên me yên vir hazir bi xwe jî şahidê vê komê bûn di dema avakirina wê komê li bajarê Hesekê. Em dibêjin bi kedê hatiye avdan ev e koma Torhildan. Keç û xortan li ber xwe dan ev e koma Torhildan. Wan dabû hev soz û peyman bûn stêrkin li asîman herikîn nava ava çeman ev e koma Torhildan. Çepkekî germ hûn û koma Torhildan a bajarê Hesekê. Gelekî spas ev kom û dengê wan gelekî xweş çepkekî germ ji bo koma Torhilda. Hevalê Elî Sinîzonê me hazir hevalê Elî ji bo. Yê hunermend. Hevalên hêja di vê mehrîcana me yê pîroz de gelek hunermend ji derveyî welat jî xwestine bi nameyên xwe tevlî vê mehrîcana me bibin. Ana yek ji wan helbestvanê me yê navdar li ser asta Kurdistanî tê naskirin. Hûn peyameke ji me re şandiye me bi hev re li peyama helbestvanê me Hekîm Sefqan godar bikin. Çepikekî germ ji bo wî. الشاعر حكيم صفقان يوجه رسالته إلى مهرجان أوركيش الثالث. Beşdarvanan ji bo Komîteya Amadekarî ya Festîvala Orkêş ya Sêyemîn. Hevalên hêja, di demek wisa girîng de ku stran li tevayî dinyayê ne tenê ya kurdî lê bi taybet strana kurdî ku şemikiyê ji riya xwe derketiye û xwebixwebûna xwe wenda dike û ketiye nava rewşeke teqlîdê. Li. Zimanê me Hekîm Serxan em jî serkeftinê ji bo te û hemû endamên Koma Berxwedan çepkekî germ ji bona wan. Hevalên hêja dîsa jî nameyek ji Swêda ji me re hatiye, ji aliyê hunermenda me Îta Bostada em ê lê hev re nameya wê tameşe bikin. مرحبا أنا عتاب أبو سعدة فنانة من السويداء بحب وجه تحياتي لكل القائمين على مهرجان أوركيش الثالث وبتشكرهم على كل الجهود يلي عم يبذلوها لحتى يقدموا لنا أعمال تكون بمثابة رسائل بتحمل السلام والحب وبتسعى فينا للرقي والسمو. Hevalên dawiyê dengê min tê we? Yek yek. Hevalên dawiyê destê we li jor he? Deng ha. Zanin Rojavayê Kurdistanê bajarek heye roşenbîrê wê jî pir in lê dînê wê jî pir in. Hûn zanin kîjan bajar e? Çepkekî germ ji bo wan. Dibe dibe bajarê bizav û kurdperwerî, navenda kar û çand û hunerî. Ji xweş kurdan e lan û hêlîn e, şînwar û girê mozan nîşan e. Amûdê yek ji şarê Horiyan e, Amûdê yek ji şarê Horiyan e. Hor û koma Agirî ya bajarê Amûdê çepkekî germ. الفن الفن هو الحقيقة التي تقال بأجمل طريقة. الفن بصوت آكري عامودة لا يحتاج إلى ترجمة لأنه يدخل القلب بلا استئذان. رحبوا معنا بفرقة آكري عامودة فلتتفضل مشكورة. Ez mala ran seçiya me, ez mala bil pêşiya sala me. Ez mala ran seçiya me. Ji bo koma me çepkekî germ ji bona wan. Tê tê tê. Hevalên hêja dîsa jî hunermendên ku ji derve name ji me re şandine em ê nameyê wan dîsa diyar bikin. Hevalê Elî heger hazir bin ana yek ji wan hunermendê herî navdar li Kurdistanê Seyda Perîçet ji me re nameyek şandiye. Em ê li hev re lê temaşe bikin çepkekî germ ji bona wî. Hevalên hêja, hevalên ji rok dakevin binî gelekî baş be ji bo diskrîna me hinekî zêde tevlî hev nebe. Bajarekî rastî jî di nava cengê û şer û şoreşê de ye. Di nava deng û çek û bombeyan de her tim bi çand û huner in. Ji bo azadiya gelên xwe şev û roj li ser piyan in. Koma Hêviya Jiyan, Koma Şoreş Eşqa Dilan. Em berê xwe bidin bajarê Til Temir Hûn û Koma Şoreş çepkekî germ ji wan a. كل الشكر لفرقة شورش تلتمر على ما قدمه. Gelekî spas ji bo Koma Şoreş. Rastî jî ji bo de me gelek behsa bajaran kir. Ji Efrînê em hatin Helebê, ji Helebê em hatin Qamişlo, em hatin Amûdê, Hesekê, Til Temir. Pêwîst dibû ku rastî jî me berê xwe berdewam bikira, me berê xwe bida kaniya hunerê, kaniya azadiyê, kaniya berxwedanê, kaniya dîroka mîtaniyan, gereka me bigota ana hûn û bajarê Serê Kaniyê lê mixabin ew kom der bi der bûye hunermendê xwe bajarê ku bi rastî jî hunermendan hatiye naskirin. Hunermend û helbestvanên me Bêbuhar, Mihemed Elî Şakir, di heman demê de bajarê şehîdan Şehîd Rustem Cûdî, bajarê hunermenda me hêja Sumeya çepkekî germ ji bo Serê Kaniyê. Her hêvî ne, her hêvî ne em ji komîta me re ka jî dixwazin baweriya me, Rêbertiya me dibêje hêvî serkeftinê birûmetir e. Hêvî dikin çaremîn mehrîcana me li paytexta Mîtaniyan li Waşokanî bê daxistin.